Dîkê mala Simo bi pirtikê xwe yên şîn û sor û zer ku tev li hev bûn, bejn û bala wî ya bilind dema ku li ser tingê mala Seyranê cih digirt. Wek mêrekî bi xwe bawer tu kes li hember xwe nedidît û berê xwe dida ezmana û bi dengekî zîz bang dida. Mirîş jî kêfxweş bûn ku di bin siha dîkeke wisa bi xwe bawer de bin. Ez jî wek zarokên gund me nediwêrîbû em nêzîkî tingê mala seyranê bibin. Ji ber ku dîkê mala Simo êrîşî me dikir da ku mirîşk û çêçikê wan biparêze. Ev dîk bûbû nimûneya mêraniyê bo me zaroka. Û yek ji xwestekê min bûn ku ez dema mezin bibim wek dîkê Simo bi xwe bawer bim û mêr bim.